Herêma Kurdistanê ya li ser çîneka hejar tête sepandin û partên desthilatdar yasayê bo berjewendiyên xwe û pêskirina pêgehê xwe şirove dikin û bi kar tînin. Desthilat dadweran danît û bi arastê berjewendiyên xwe dilivînît. Parêzerek jî dibêjît, Eger hemû saziyên Herêma Kurdistanê di serbexwe jî bin, dadgeh di bêlayen û serbexwe nînin. Serçîneka ya desthilatdar ya siyasî ya pilebilind nehetête nahête cêbecêkirin. Pêçewane ew bi xwe yasayê bi kar tînin. Ew ê dibûne serwer ser yasayê. Yanî yasa wekî tiştekê lê hatî destê wan de bi xwe bi kar tînin. Xelet gorey berjewendiya xwe têkstê tu yê şilûve dikin û gorey berjewendiya xwe têkstê tu yê cêbecê dikin. Ew dadwerê me herêk dîf hisa hizbekê yê tatiye danan. Wextê ew xwe deyndar dibînî, deyndarê hizbekê dibînîtin, tekîd ew biryarekê nade dijî wê hizbê jî. Dê berjewendiyê tu yê hizbê parêzît. Ji ber hindê ez dibêjime te, eger vî welatê hemî tişt serbexwe bî dadgeh serbexwe nînin. Serokê Rêkxirawa Mafê Mirovî li Herêma Kurdistanê jî dibêjit, ew nehametî û derdeseriyên rîprî xelkê Kurdistanê dibin, derencamê cêbecênekirina yasayê ye. Lewma jî xelkî barî bi dadgehan nemaye. Eger desthilatê jî bi vê bariya xelkî bi dest xwe ve bînît, fere yasa serwer bît û dadgeh jî bêlayen bin. Pêdivî ye ku desthilat wê baweriyê bi hawlatiya çêketin ku xelkê me hemî berev dadgehê biçin û berev yasayê biçin. Eger yasa nebîtin, pirasî yasa serwer nebîtin, ekîd arîşêt me digehne wî hedî ku ev em dibînin ku li Herêma Kurdistanê vê gavkê arîşêt me digehiştine wê radeyê ku mabeyna pirasî desthilata Herêma Kurdistanê arîşêt welê hatîn ku îhtîmala heye berev nihametiyê berev karesata biçîtin. Ji ber hindê pêtiviya yasa serwer bîtin. Ne taybetî ser te texeke hejar belku pêtiviya yasa serwer bît bo her takek kesekê li herêma Kurdistanê. Ji bilindtirîn desthilat ta nizimtirîn desthilat pêtiviya milkewçê yasayê bin. Li Herêma Kurdistanê desthilat hizb e nek hikûmet. Bi rengekî ku destê hizbê çûye nav hemû layên jiyana hevwelatiyan. Ta wê radeyê ku dadgeh jî bêlayen nebin. Zor caran dadwer biryaran ji derveyî dadgehan werdigirin û li ser xelkê hejar û bêdesthilat cêbecê dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihuk.